Ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî hêjayî jî heye. Îro xelekek bi taybet ji bernameya Rewş û Bîr em ê ji we re pêşkêş bikin ji xwe mêvanê xeleka me a taybet jî helbestvan û nivîskar Hêmen Kurdaxî. Mamosta Hêmen tu bi xêr hatî. Gelek spas. Rêz û silavên me bo we, cenabê we, tevî hevalên ku tîma we, ekîba Rojava TV û bo we hemûan rêz û silav û hurmetên me. Gelek spas ji bo te jî mamosta. Em gelekî dilxweş in û bextewar in ku îro li Televîzyona Rojava û bi taybet di bernameya Rewş û Bîr de em li gel te ne û dîdarek dîdariyek wê taybet ji bo te bê. Ji xwe ev jî ji bo kesayetî mîna wek te ku mirovekî mijûlî helbestê, mirovekî mijûlî nivîsandinê ye û wisa û her wisa jî mirovekî di aliyê xebata siyasî de jî kar û xebata wî heye. Ji xwe endamê kenekê jî dibêjim. Belê. Mamoste wek mirovekî helbestvan aniha car carna hin di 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 gotarnan de tê tê te nivîsandin yan baweriya hinek nivîskaran dibêjin dibê helbesta nûjen wisa belkî canekî wê beyanî hebê ne ne gelekî nêzîkî civaka kurdî ye. Em bêjin ta krîza radeyê helbesta nûjen a kurdî dikarîbû wan êş û azarên kurdan ew mirovê nivîskarê kurd derbirîne. Belê, spas bo we carek din. Yanê belkî nerîn û nêzîkbûnên cuda bi cuda ji bo hemû mijaran ne tenê ji bo helbestê hebin. Lê ev nerîn eger hebe jî ez wek kes tevê nabim yanî. Helbesta nûjen a kurdî wek hemû aliyê jiyanê din beşik ji pêşketinên normal, pêşketinên asayî ê ku di civakê de pêş dikevin. Yani ez wek mînak ji we re bêjim. Niha yani ev ew cîhanî ye yani atmosferekî cîhanî pêşketina wê helbesta nûjen bi xwe re derxist. Berê Almanya jî klasîk dinivîsî. Fransiya jî klasîk dinivîsî, Rûsa yani em Latin Amerîka jî dinivîsî. Ê wextî demek hat piştî şoreşa a sînaî a Fransî çêbû piştî wê bi demekê nûjengerî derket. Ne tenê di warê helbestê de hemû aliyê jiyanê ciyanê de jiyanê de ji nav van jî helbest yani qonaxa pêşketina helbestê bi şêweyekî fermî yani wê çaxê de destpêka xwe bû lê her kişî pêş ket yani wisa ye. Û helbesta kurdî jî ne yanî ewk ji vê yanî ji vê ne pir dirêj neqetiya ma. Yanî pir jê qut nebû. Zû yani di qonaxa ku girîng bû xwe gihandê. Mamosta bûr ana ew dibê çêma ji xwe her her miletek wek te gotî Fransiya û Almanan wan jî klasîk nivîsandiye. Dibêjin dibê çi dibê ew şert û mercên ku Di helbesta nûjen de divê peyda bibin wisa giraniyekî li ser guhê guhdêr ê Kurd digire. Ji sedema ku di dirêjayiyeke dîrokî zimanê Kurdî, çanda Kurdî qedexe bû. Civaka Kurdî di aliyê zimanê xwe de, di aliyê çandeya xwe de wisa qelsbûn hebû ji sedema dagîrkeriyê. Belkî ev ji vê yekê. Yani rast e. Îja gerek mere vê kîşeyê, vê pirsgirêkê bike du beş. Yani helbest wek xebat, wek xebatek netewî û helbest wek wezîfeyê xwe yê durist. A ku wezîfa xebatê di esasa xwe de rast di kurdî dinivîsînê bi şêweyekî yekser tu xebatê dikî. Ji ber wek we jî kerem kir û got, zimanekî qedexe, çandekî qedexe, ne tenê qedexe, yanî ew kesî ku wê pîşeyê yan ji vê îstibariyê rabe, tûşî zîndanan dibe, tûşî girtinan dibe, tûşî belkî kuştinan jî bibe. Ana belkî min cara negotibê jî, ez zîndan hatime kirin bi sala li yanî demên dirêj li Şamê, ji ber ku me helbest yanî nivîsî û bêguman wextê te wisa jî kir, tawanbariyên dijî dikin ser me re lê esas ev bû yanî rewşenbîriya kurdî. Dema tu bêjî helbest wek xebat, wek têkoşîn ji bo ku bandora xwe li guhdervan. Dema ku em bêjin helbest tê wê wateyê di aliyê xebatê wek têkoşer. Belê. Wek têkoşînekê dike helbest. Bi çi awayî? Belê. Têkoşîn wexta tu kêşsaz dinivîsînê yanî guhdarvanê Kurd yanî guhdêr fêrî kêşsaziyê bûye di rêya muzîkê re, di rêya awaza re, di rêya hunermenda re. Ew helbest bûye stran û guhê wan fêrî astikê ji hunerê bûye. Ji ew Lê belkî ji vê sedemê dibêjin dibê nûjen nûjenî wisa lê ez ser wê temam bikim. Wextê wextê hûn bêjin xebat. Baş gelo eger helbestvanê Kurd dema gij nûjengeriyê qut bibe û sal derbas bin, demek dirêj derbas bê, nûjengeriya cîhanê giştî astak pir û em jî qut mane. Wê çaxê helbestvanê Kurd wê ne lome kirin. Gelo we çima we tenê tiştê hazir û li ser we hazir tiştê jiyana xwe kiriye, çima ewqas hûn mirdarî mane yani kesla kesul mane ve çima xwe wêjeya Kurdî helbesta Kurdî ve çima pêngav neavêtiye ew pêngav neavêtiye çimkî ew jî xebat dike belkî bandora wê di qonaxê ana de ji ber ku ev jî em di hundirê bernama we re namak vekirî jî biraderê me yê hunermend re ew dikin ku hew jî hinkî xwe biwestînin ev helbesta nûjen wek mamoste Ciwan Hac û wek hevalên dijî yani wek Xuşnav Têlo wek Dîno hunermendî hêje pirek yani ev helbestê nûjen helbestê nûjen dikin Ciwan hunermendê me mezin Ciwan Haco helbesta a Celadet Bedirxan bilûrvan bilûra min bilûra min a ku awaz dayê û bi şêwazekî pir xweş. Nasî Gule Ahmed Arif hew jî yani ew jî helbestek bi Tirkî Ahmed Arif nivîsiye 33 gule Zeynelabdîn Han wergerandî Kurdî û Ciwan Haco hestî wî sax bin 33 gule kasek pê derxist yani. Baş e bis milyona kesan guhdarî wî kir. Wê çaxê helbesta nûjen di kanê di hestî Kurdî de di paşxana mêjî Kurd de ji bo nûjengeriya jiyanê alîn jiyanê tev dikanê bê bersiv. Lê ew di hemû wêjeyan de jî ciyê klasîk nagire. Klasîk hertim ciyê wê heye. Yani ana 300 sal bêtirî 300 sal ser Ehmedê Xanî û Milayê Cizîrî wan re derbas bû. Heya niha yani têgehek dij divê mesela yani nêzîkbûneke kes nerîk min jî heye. Ne her tiştekê saz hat nivîsîn klasîk e. Pirekane dibînim kêşsaz dinivîsînin Lê di naveroka xwe de nûjengerî tê de heye. Ev jî heye. Wek raman, wek hizir, wek wek raman, wek hizir, wek hûnandin. Lê tenê kêşsazî yani em bêjin bare dibin dibêjin yani ew terazûtî ya jî deng yani tîpên dengdêr. Yani ana mesela bibêjin wek Seydayê Cigerxwîn helbestvanekî navdara di aliyê nûjengeriya helbestê de lê bi şêwazekî wek te gotî kêşasaz dinivîsîne. Belê. Yani ew bêtir ew ê nûjengerî dinivîsînin. Hin cara bê hemdî me ra, bê hemdî helbestvan bi xwe, tu dignê em bêjin xêrin, xêzin a ya jî dignê cewşik hest awarte ji xwe berê tê binirê çend malik bi te ra qafiya wan derketî. Saza wan yanê muzîkê hundirê xwe bi xwe re aniye. Çê dibe yanê ev mesele. Lê û ne tişt her tiştî jî ne her helbestik jî bi azad hat nivîsandin yanî nûjen bi bi gewdê xwe nûjen bê nûjen e. Yani hin cara nûjen dinivîsînin lê mijarê wan klasîk in. Yani ew bi mijarê ve tê girêdan. Bi ritmê. Ana tu dibêjî wek nûjenî girêdaye bi mijarê ve ne bi girêdaye bi bi aliyê wek dibêjî ritma helbestê ve. Erê bi gewdê helbestê bi xwe û mijarê tu çi mijarê tînê ziman. Yani mijarê te anî klasîk be û tu kêşsazî nenivîsînê jî helbesta te nabe nûjen. Ana wek tê de tê dizanî nav wêjevanê de mirovê weke dibêjê bi mijûlî wêjeyê û rexnedayînê dibêjin dibê helbesta nûjen ew helbesta ku hemû bingeh û sînor şikandine. Şikandine lê yani yek ji armancê helbesta nûjen ku ew hest bigine xwîner. Ne şert û merc yani ne şerteke hestin yani erênî bin. Belkî hestin xemgînî bin. Belkî hinek hestin yani netewî bin. Netewî bin. Mijarê reng reng. Erê yani ana tu çi bandûrê diginê xwêner. Ge ew bandûr girt yani yek ji esas yani bengehîn ji şert û mercê esas bengehîn ê helbesta nûjen te yek ji wê pêk aniye. Te hestê xwe gihand ê ew ê. A didê mesela xeyalê. Yani helbesta ku nikanibê. Yani em karin bêjin ev şert û mercê helbesta nûjen e. Belê. Tu bikanibê ew xwêner vexwendeyî xeyala xwe bikî. Yani helbesta nûjen yek ji wê taybetmendî wê jî ew e tu heya xwêner nebê em bêjin hevparê te helbesta te xilas nebûye. Xwêner helbesta te xilas dike. Tu dinivîsînê erê belê cewşa xwe. Tê wî wateyê divê tu wî vekişînî. Divê tu wî bikişînî bi aliyê naveroka erê helbesta. Tu kanibê îja hestê xwe. Mamoste ana bibêjin ana helbest tê çawa helbestvan wek ana berkî temaşevan pirsê bikin. Gelo helbesta nûjen wê çawa ana wekî em dizanin ar klasîk li gor ritmê xwîner pê ve diçê lê helbesta nûjen tevî got sîmbolîk e û Xeyal tê de tê çawa xwîner tê bikişînê. Belê helbesta kêşsaz helbesta kêşsaz berê em bêjin vede bin kelpîç. Yani qalib qurzik qalibê xwe berê amadeyê tê de xwe re tînê. Helbesta kêş a azad a nûjen muzîka wê de hundirê wê de ye. Yani ew îja ew em kela ya jî pêla kendavên helbestvanî bi xwe ew pêl ew kêlîka nivîsandinê ka ew kêlîka nivîsandinê çawa bi şarezayî yan jî bi şêweyê hostayî danî ser rûpelê an na bi ser ketî an na. Em dikarin bêjin ew kelecana di wê heyamê di wê demê de Erê. helbestvan karî bû Belê ka Yani ez mînak ji we re bêjim gelek cara me bi şev helbest nivîsandiye. Belkî gelek zanin ez helbestvanê şevê me yani. Yani ez pir bi şev dinivîsînim derengî şevê. Û di pirtûkê me de jî hene 4:30 bi şev ber ber destê sibê yani wisa bi şev dinî. Pir cara min nivîsandiye û bi sibê ez rabim kaxeza xwe binrim min bi xwe ji xetê destê xwe fehm nekirî. Yani ew kêlîka nivîsandinê hinkî Min xwestiye durist binivîsînim yani lê wê heye kele kelecan wê heyecan wê cewşa ku me pê nivîsandiye hêştiye yani ez careke din lê min ka min çi nivîsandiye pişta bê ku min ez zanim min çi nivîsiye yani me re pê zanê mebest ew e yani ew kêlîk tu ne pênûsê difikirê tu ne bi kaxezê difikirê tu bi kelecana xwe difikirê ka çi tê çi dînê yani û Kêlîka nivîsandinê, kêlîka tekstê a deqê ew kêlîka ji bo helvestanê nûjen a herî girîng e. Yanî a kêşsaz dikanê hostatî tê de hebê. Dikênê yanî em bêjin helbestvana min Seydayê Tîrêj Xwedê rehma xwe lê ke yanî klasîkî me yê pir payebilind bû. Gelek hêja bû. Di helbestî wî de gelek nûjengerî tê de heye. Dixwazim wê bêjim. Gelek nûjengerî tevî kêşsaz nivîsiye. Digot carna ez destpêkê dawî peyva dawî datînim a wek hev û pişt re naverokê tij dikim. Yani ez gelek ji xwe re difikirîm. Di ciyana xwe de ez nikanim yek helbest wisa binivîsînim. Yani ew îmkanî belkî cem wan heye. Belê ew bes da da em bi gelekî dûrî mijara pirsê nebin. Anha tê wê wateyê divê ku mirovê helbestvan Wisa karînî wî hebin ku mirovê xwîner vexwîne ew kendava ew weke dibêjê kelecana xwe ku tê de avjeniyê bike. Bê vîn, bê îrade. Belê. Yek ji wana te got xeyal e. Belê. Mijar e. Em dikarin wisa bêjin rola bêjeyê wek gotin heye di vê yekê de. Belê yana îmkan. Neqandin ew Belê ana ew tiştek ew tiştek xweza ye. Na mes em bêjin wek mînak helbestvan hene şêweyê axaftinê wan ne helbestvan mirov in hene şêweyê axaftinê wan mirovan ber xwe dikişînê. Dixwaze wan guhdarî bikê. Ev şêwak e ne. Kes yani helbestvan jî gerek hundirê xwe bêjê. Yani ser hundirê xwe hinkî û gulistanekê bi destpêke hundirê xwe de tîmar bike. Zanê? Di xwe de aşiqê azadiyê bê, aşiqê aşitiyê bê, aşiqê hezkirinê bê. Gelek tiştan di xwe de tîmar bike. Eger em bêjin kêmasî însanan mirovan hemû de heye, xwe jin kêmasiya xilas ke. Yani xwe ji wan xilas ke. Dikanê ew mijarek mijarek dî jî heye. Ana dubarkirina em bibêjin gotinekê. Tekija radeyê dikarê wisa helbestê rakê û bêhle ku straneke xwe bisekinê. Eva helbata heye û Belê, niha gor di ciyê xwe de bigire. Carna heye tu ne di pirtûkê de di helbestkê de carna heye peyvek cem min sê cara du ev de ew kiriye. Yani wek kes yani. Divê dubare. Min dubare kiriye. Gotina gum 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 yani min sê cara dubare kiriye mîsal ez bêjim. Rejî rejî komir yani. Min sê cara dubare kiriye. Yani min xwastiye bêtir wê bikim naverok, wê bikim navenda balkişînê. Zanê? Ev na na bê wek mîna bibêjin amûrek yani bibêjin wisa rêçek ku got xwîner wisa. Belê belê. Erê inkî em bêjin di wê kêlîkê de wek tiştekî girtî bê û dixwazim peyvekê bikim teqînekê çêkim ji ber derbasî xeyala wî bibim yani. Belê. Belê mamosta enha bi rastî tişna helbesta nûjen a kurdî ji xwe car carna tê gotin ku heta ta kurda berî berî erebe jî dest helbesta nûjen kiriye enha Sêdayê Celadet Bedirxan berî Nazik Melaîka û berî çend ji wan helbestvanê wa ew ê ku dest helbesta nûjen kir berî wan jî nivîsandiye. Kurda berî wan jî. Dê em dikarin wisa serdema ku heye berî Celadet Bedirxan kirî Kurda wisa nivîsandiye bêjin Kurd. Destpêka yani bi bi gewdê xwe yê nûjen eger min ji bîr nekiribê belkî mamoste hin min baştir zanebin bawer dikim yek yekemîn helbest di kovara Hawarê de derket. 1933 wê bî bêguman piştî wê Qedrîcan nivîsandiye yani ew e Mîr Celadet yekemîn wî nivîsiye. Celadet ne Qedrîcan. Celadet berî Qedrîcan. Piştre Qedrîcan wî jî nivîsiye. Piştre nivîsandine yani em bêjin camêrin dijî kesin dijî nivîsandin lê ew ê ji bo em xweşaş nekin demê yani dema tarîxê dîrokê. Mamosta enha nivîsandina helbesta nûjen. Mirovekî ku wisa helbesta klasîk nexwendibê ya bibêjin lêvegerek li ba wî tune bê yan bibêjin venegera bî gencîneya helbesta klasîk wê karibê helbesta nûjen binivîsînê. Yani ez bêjin tiştê jê kêm bê. Yani em bêjin yek berî her tiştekî çawa dikanê yek dikanê helbesta nûjen binivîsînê. Yek di felsefeyê dibêjin dibî mirov kurê derdora xwe ye, a bî a xwe ye yani hatina xwe ye yani ew. Destpêkê hestê dayîk û bav ê kal û pîr a toza hewşa te a heriya mala te a têkiliya te bi xwezayê re têkiliya te bi heywanê malê re bez bê pisîk bê ji ku zanî min ev ev dilop yani ev gelek tişt yani bêjin ev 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 jiyana wisa kevnator erê kevnar divêt ku hazir bê beşdar bê ew hêvanê helbesta nûjen e helbest hewa hêvanê helbestê nûjen e yani helbestê nûjen tenê mijar û nêzîkbûna te ji mijarê re çi ye zanê Ne eynî ew e yani bêgum yani herî kêm ez bo xwe dibêjim yani. Yani nirnê min de ew hêvanê destpêkê ye ji bo avakirin yan jî tîmarkirina helbestê helbestê a nûjen a serdemê. Girêdayî wê klasîk. Bêguman heta tu tu nikanî helbestek nûjen binivîsînî ji ber Helbesta nûjen dîsa ku nirna min belkî ne pê rabin piştî merhela a klasîk e. Yani destpêka xwe de. Min gelek tiştê klasîk nivîsandine. Yani gelek tedî reşbelekê me hebûn klasîk min nivîsandine. Wenika dosta hevala jî koma jî heza nekirine stran ji xwe re. Yani lê min ew di pirtûka xwe de çap nekir ji ber ne terzê min bû. Yani bu merhela. Çu ev dibê wisa wek nerîneke cuda dibêjin dibê helbesta klasîk, helbesta resen bêhtirî nêzîkî civaka Kurdî ji ber ku bêhtir dibê stran. A helbesta nûjen nabê stran. Belê ana a klasîk a kêşsaz ana bin klasîk. Ji ber ana nûjen dinivîsînin dîsa klasîk in û klasîk jî ana kêşsaz dinivîsînin dîsa jî nûjen e. Yani hinkî di wir de dixwazim bêm kêşsaz û nûjen. Yani Belê bi rastî eva mustelehekî têgehekî mamosta Edhem Ebdulfetah daniyê di pirtûka xwe de ez dibêjim cihê xwe girtiye. Kêşesaz wisa Erê. Sazkirineke kêşe. Erê. Bara. Erê. Belê. Silav û hurmetê me bû mamoste wek wî wek Berzo Mehmûd yanî kesên xwe divê têgeh nediwestandin û silavê me ji wan re jî hene belê. Ji bo mesela helbestê yanî ev barkirina yanî em bêjin ji bo helbesta nûjen bi tevayî yanî we pirsa dûr nekevim. Belê. Ew muzîka hindirê çima dibêjin bandûr? Çima dibêjin bandûra a klasîk pirtir e? Ji ber hunermendê me rexnak em bêjin wek stirîkî biçûk biçûk bêjî hunermendê me jî gerek hinekî xwe biwestînin. Yani ne tiştê amade bigerin. Ji xwe helbesta kêşsaz berê muzîka di hundirê wê de ye. Lê berê amade ye. Berê amade ye yanî. Rêz û hurmet bi wan, wan gelek tişt bo me parastin, lê gerek ew jî wek helbestvanên nûjen dinivîsînê ji asta çêja guhdarvanê Kurd gerek hinkî bilind bikin, bila xortê me, bila nifşê nû nerin li stran û muzîkek biyanî guhdarî nekin. A em dikanin helbestê xwe şikene, muzîkê me yê Kurdî pir resen in û resen hene, amûrê me yê Kurdî pir resen hene. Em dikanin tiştekî biafirînin ku di zanîngeha de, di dibistana de neherin li yanê tiştekî di guhdarî bikin li me guhdarî bikin. Belê ji xwe temaşevanên bernameya Rewş û Bîr mamosta Hêmin hin berhemin bi xwe re anîne. Evaya ez ez bişewitim. Ez bişewitim dûmanê min ji wê ji te hez bike. Ez bi hêvî me hevalê me yê kameravan hinekî pirtûkê nêzîkî kamîrê bikin. Hêmen Kurdaxî eva jî siwarên rejiyê. Rejiyê. Rejî bi xwe komir e. Yani siwarên komirê. Komirê. Komir. Komir yani fehm. Komir anha li cema weke di civaka me de li herêma me komir ew pereng agir e a ku sor dibe em bêjin komir. Erê. Komirek agir. Erê. Ew rejî ew jî ew e. Belê. Veya ji ji vê pirtûkê ji bara helbestekî amade bike mamoste. Ê baş. Û ji xwe pirtûka wî dî jî heye çîroka neynûkên şikestî. Belê. Çîroka neynûkên şikestî ya 2003 çap kiriye. Em bîjin eva çîroka bi tena serê xwe yan gelek çîrok di hundiriyê de hene. Gelek çîrokên şikestî tê de hene. Aha, çîrokên şikestî. Ne çîrokin, helbest in. Helbest in. Navê pirtûkê çîroka neynûkên şikestî. Ne çîrokin lê helbest in. Helbest in belê. Bi çîrokê wa şikestî ne. Hestên şikestî ne. Şikestî. Yani çîroka hestên şikestî min gotiye neynûkên şikestî. Belê. Em zan ev pirtûka dîtir ji xwe evaya ev jî ji xwe ava pêşî destpêkê de ma dît evaya jî helbesta nûjen hemû. Ji xwe mamosta Hêmen Kurdaxî gelek berhemî hene lê ev tenê ji xwe re anî ji Ewropayê. Min dît ku helbestên min xwe bi kursiyê ve bi dar ve kirine. Min dît ku Hêstirên pirtûkan di ser masê re rengereng diherikin. Min dît ku xulîdanka ser masê di cî de rewisiye. Dîwaran reş girêdayî. Her tişt ne wek xwe ye. Her tişt ne riswa ye. Min nizanî çima, min nizanî. Pirsekê ji bin balgiyê min hêdî hêdî xwe bi sinata hilda. Bersivik. Di ben çermê min de hate xwar. Belê mamoste bijî ji te re. Mamoste bi rastî bernameya rewş û bîr wek bernameyek bêhtir di aliyê nirxandinê û danûstandinê ji bo wisa jî wê gelekî derfet nene bê em ji bo xwendina helbestê em ê bêhtir li ser nirxandina hin mijaran. Ana mamosta em bêjin di baweriya te de em bêjin helbesta nûjen a kurdî ta kişiya radeyê wisa dikarin bêjin serkeftî bû. Karîbû cihê xwe bigire bêjin di wêjeya cîhanî de, di wêjeya herêmî de. Niha di helbesta kurdî a bi kurdî nûjen tê nivîsîn dikarim bi piştrast yanî bi piştrastî bêjim qama wê bejna wê ji helbestên cîhanî ne nizimtir e. Asta wê, hunandina wê, mijarên wê dikarin bi piştrastî, bi serbilindî li hemû deverên ku helbestên cîhanî tê de cî digirin di wir de cî bigirin. Yek kêmasî heye. Em wek milet saziyên ku em wek statû, wek milet, wek gel. Ew rêxistinên ku mijûlî van. Ê belê ew di rêya hikûmeta re ne pir. Yani festîvale çê dibin li cîhanê girêdayî wizaretê di seqafî ê wan wan welata ye. Em bêjin ana li li Latîn Amerîka çê dibin. Em gelek seranserî Ewropa bawer bike ti bajar tune ye yani wez hevalê dijî û ez ji wek yek ji wan me panelê helbestê û wêje wêjeyê me çênekirî tune ye. Lê heya ku helbesta kurdî bibe li deriyê cîhanî bixe divê di rêya welatekî kurda re bê. Ew welat bi hev re têkilî bikin, werin wergerandin berhem di rêya saziyên fermî re û danûstandin çêdibe. Piştre wê çaxê şûnda helbesta kurdî yanî Dixwazim vê bêjim, eger navên kurdî nav helbestê de, di nav vî cîhanî de nayên nayên dîtin, ne ne wateya wê ge ast jê kêmtir e. Na ne ne wisa ye yanî. Yani ew kat bêjî eva pirsgirêkeka teknîkî ye, ew bêjî rêxistinî ye, eva jî bêhtir carê dor. Mamosta na bi rastî wek Şêrgo Bêkes dikarîbû wisa sînora derbas kê, dikarîbû ku Bi ser asta cîhanê xwe biçespîn ta li zanîngehê Amerîkayê helbestî îna hatina xwendin û Belê. em bîjin ev e bêhtir ne girêdayî bi rola helbestan bi xwe ve dema ku rola wî hebe civakê de. Na ew ji xwe yanî we bi xwe jî mînak kanî ji ji mebestan ve pir nêzîk bû. Ê ew jî te dî ji salê dirêj da zimanê kurdî li Silêmanî tê xwendin û û derfet bêtir e. Derfet bêtir e. Yani ew hikûmeteke menhaca wan hebû. Hat yani dixwazim wê bêjim hat helbestvanek hat terhkirin. Zanê ji hêla saziyek fermî ve. Şêrgo Bêkes bi salê dirêj li Şamê mayî te dî Yani saziyên fermî ew tebenî kirin. Ew berhemê di wan hatin wergerandin çend zimana ne Şêrgo Bêkes Xwedê rehma xwe lê kê ne wî bi xwe kir. Û heta Ebdele Pêşew rêz û silavê min ji mamoste Ebdele Pêşew ji vir de jî hene. Lê helbestvanê me yê rojavayî piştrastî dibêjim me berhem xwendine ne kêmî bejn û bala Şêrgo Bêkes. Şêr erê û pir Ewna belkî anha destpêka helbesta nûjen de wisa dema ku pêla Helbesta nûjen dest pê kir ji ber ku ji destpêkê de Şêrgo Bêkes ev yek jê bû berhama wî hêrsdariya nûjengeriyê tê de. Belkî ev bêhtir sebeb bû. Belê. Ew yek ji kesê pêşeng bû ku helbestê Wamda nivîsî. Ê flaş. Ê Wamda. Yani Çirûsk ya. Çirûsk. Wî ew nivîsî. Mijarê xwe nuh bûn. Bêguman helbestvanekî Kurdistan ê sermedî jî bimîne yanî helbestvanekî mezin e. Mamosta em ê em ê werin ser rola rewşenbîr. Rêxistinên rewşenbîran. Em bibêjin kesayetên rewşenbîr, mirovên nivîskar rola wan nekê li Ewropayê. Ta kîja radeyê Wek tê xuyakirin qelsbûnek heye di aliyê rola wan de. Bo çi tenha. Rewşenbîrê Kurd, rêxistinên rewşenbîrên Kurdan ta roja îro li Ewropayê nikarîbûn wisa giraniyeke xwe di nava bizav û tevgera diplomasî a Kurdî de bilîzin. Niha rewşenbîr me wek dibê wek têge fereh e. Yani heta yani heta na ser danasîna rewşenbîr gelek danasînên bi tespît tune ne. Zanî gelo kî rewşenbîr e gelo kî ew e. Lê ana em bêjin ew kesî ku dinivîsînê, ew kesî ku tablo çêdike, ew kes şêwekar yani şanoger, derhenêr, yani ev giştik em muzîkjen muzîkjen belê belê. Yani hemû aliyê afirîneriyê bêjin ne. Hemû kesên ku bi afirîneriyê radibin nav lêkin rewşenbîr heta çalakvan ew kesî ku pir dinivîsînin bandora wan heye. Niha dîsa ew hat em giştin dîwarekî ew dîwarê ku sazî. Ne newelatbûna me pir giranî ana min hatime Rojava rêz û hurmetê me ji bo hemû hevala heye. Em dibînin hevalek bi çar pênc istibariya radibe. Yani ev gelek însan diwestînê bêguman. Lê çi dêlê mirov pê rabe hewcedarî heye. Li Ewropê jî wisa ye. Em bêjin ew rewşenbîrê ku li derê helbestvan bê romannivîs bê bêguman bi girêdayî rewşa yan jî em bêjin durvê bîrokratî ê wan welata. Yanî gereke rê kar, gereke rê toxtor, gereke rê bikirê, gereke rê jiyana xwe rojane gerek bi xwe bike. Yani kesik wî ew nake. A diyê nivîs nivîsandin. Wer nivîsandina xwe bike. Mesela rewşa çapê. Yani ana pirtûka herî dawî min çap kirî 2008. 2008 min çap. 2008. Herî dawî. Piştî wê reşbelekê min bêguman hene. Lê min çap sikir. Ew pêkanên aborî kêm in yanî. Bar dikin pir ne ew in. Yani yani mirov dikane wek dibê bûca yan jî mafê çapkirinekê bide. Lê ew pîvanên rewşenbîrî yan jî nivîskariyê tên xwar. Di wan de Mamosta aniha aniha wek bibêjin wek bihaneyan te da ber rola rewşenbîran. Lê aniha bizav û tevgera diplomasî a kurdî yan bibêjin çêkirina lûbekî kurdî. Ez bibêjim xelkê kurd ê Kurdistanê li Ewropayê hejmara pir e. Dema ku wisa rêxistinek yekser yan bibêjin yekgirtî çê bibe wê dikare bandora xwe li Ewropayê bike, li raya giştî bike, li civaka Ewropî bike. Tenha rewşenbîrê me bi xwe jî li Ewropayê jî ana bêjin li vir derfet kêm e. Belkî derfet kêmtir bê ji ber ku rewş ne ew rewşa wisa aram e di aliyê aborî de û hem di aliyê ewlekarî de ji sedema êrîşên dewleta Tirk. Lê li Ewropayê ji bo karin belê ji bo yanê ew reşbînî em hinkî pir lê ne na hewldan li Ewropa pir çêbûn. Bandor li Ewropa a rewşenbîra yani wek mînak bînim. Destpêkê salê 2000 de yani piştî çûna çend salekî li derê gelek saziyê medenî em bêjin rewşenbîrî hatin damezrandin. Wek wek ji wek ji wan bînin mîsal mînak yasa. Tevî sazîk bêtir hiqûqî îstîşarî bû. Yani rawêjkarî bû. Lê tevî wê jî zagonî de darî zagonî de qanûnî de bû yani em bêjin îstîşarî. Lê dîsa jî me tê de ew dikir. Meselê rewşenbîrî, roja çanda kurdî, şevbihêr, helbest, tablo, şêwekarî yanî me dar dixistin û ew mîvan gelek alman jî dihatin. Piştî wê 2004 de yanî pir pêwîst ez ew bikim ji ber destpêka yekgirtinek ser astê Ewropa bû taybetî bo Rojava ez bêjim. Te dî ew serhildana 12 Azarê ê ku li statuyê ew meleba Qamişlo derbas bû. Stadyum erê derbas bû. Îca gelê me li derê kelecanek çêbû. Çêbû. Li wê derê bêguman. Wek me got çalakî hebûn lê ne bi şêweyekî sazî bû. Wek dezgeh bû. Ê piştra em gelek heval, dost me lev digerî ka em çawa dikanin hêza xwe bînin cem hev û xwe bînin di formulakê de xwe bikin bersiv ji qêrina gelê xwe re yanî. Zanê çawa em dikênin bibin alîkar bibin eynika wana bibin eynika wana. Piştî nîqaşên çêbûne me li wir hevgirtina rewşebîrên Rojavayê Kurdistan ava kir. Bêguman di nav wan de helbestvan jî hebûn, romannivîs hebûn, kesên hêja li ser mistewa Rojava ser mistewê Kurdistanê yani. Wê çaxê jî wisa bûn, ane jî wisa ne yani. Nav me de hebûn. Wek hererekê. Wek hererekê. Erê. Erê. Beşêdekê li Ewropa jî Ne ew tesîsa wê li Ewropa bû. Damezrandayê belê. Erê heya kongreyê me yê çaremîn jî me li Ewropa çêkir. Di kongreyê çaremîn de biryara me piştî ev statûya ku li Rojava çêbûye piranî hevala me dît ku gereke yanî xebata me were Qamişlo. Belê mamoste ana wek saziyên rewşenbîrî wek em bêjin ana hererekê li Ewropayê yan saziyên din hene. Wek mesela bêjin têkiliyê we pêwendî we bi saziyên rewşenbîrên ê Ewropî re ê Alman bin Fransa ya Swêd yan hene ev tiştiye wisa. Belê niha ew pirtir tekane ne. Yani em bêjin hevalê ku li Swêd dimînin pira zanim berhemê xwe hikûmeta Swêd te dî ew wezareta rewşenbîr a Swêdî heya li ser heya niha wisa ne wisa nizanim bes berê wisa bû. Yani berhemê wan hikûmet çap dikir. Yani heya kovar derxistin erê. Kovar şewazekî fermî em fermî. Hikûmet piştgirî dikir. Em bêjin digot çiqas dediçî çapxane dikirin û heqê wê dewletê dida. Gela têklî tune bûn nedikirin. Em bêjin piranî cara me şev bihêrkê hevpar çêkirine. Yani em bêjin sê helbestvan Alman em sê Kurd. Me helbestê me Kurdî bîne Almanî ê Almanî me kirine Kurdî û me şevbêrkê hevbeş çêkirine. Yani bêguman ew helbestvana jî piranî wan nav û dengê wan di nav Almana de heye yani. Em bêjin şevê me ew ê hene bigore şevê me Îspanî em bêjin Îtalî helbestvan di wan hene têklî me yê pê re hene em bêjin dibêjin em ê li vê bajarî di filan cî de şevekê çêkin em ji we Kurd hevalê hev in em bi wan re jî heval in em Wisa pejirandin hebû ji alî Alman belê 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 na helbestî Kurdî ez serê xwe bêjim yanî hevalê dî jî bêguman wisa ne taybetmendiyek helbestî Kurdî bû zimanê dîtir hene helbestî Kurdî pir kûr in Yani helbestî zimanê dîtir em dixwînin. Bejna wan ez naxwazim yani ji bo ser xwe ve neçin. Helbesta Kurdî pir li pêş helbestê xelkê dîtir e. Pirsgirêka me ne di bejna helbestê de ye, ne di naverokê de ye jî, di terhê de ye. Ka çawa em ê bi şeklekî fermî ew jî di rêya saziyê re dibe, di rêya dewletbûnê re dibe. Yani em bêjin di hundir Sûrî de eger ew federaliya me ew ew statûya me were qebûlkirin bi şeklekî hevdi qebûl bikin. Em bibin parek ji Sûriya mezin wê çaxê di Wezareta Rewşenbîriyê de em werin terhkirin ji bo dewletê dîtir em her nû werin îhtîkak çêbibe. Ew ê bejna helbestvanê Kurd yani ana pîvan çawa çêbûye ne asta helbestê çi ye. Ka te çiqas cewaiz girtine, ka çiqas helbestê te hatine xwendin. Ew jî bêheqî ye. Ew jî diriya saziyan re hikûmet. Ew jî bêheqî li helbestvanê Kurd. Helbestvanê Kurd yani piranî wan ez dibêjim. Yani pir helbest helbestvan jî hene û nav helbestvana de jî helbest hene. Yani em bêjin tu ji hêman re bixwînê sê pirtîka belkî cenabê te cenabê we bêjin ya sê helbest pir serê min ew kirin. Yani wê çaxê helb sê helbest hêmen te pir bûr. Belê mamoste hêmin bi rastî dem çend xulek man em ê wîna kun rewşa siyasî. Ji ber ku tu endamê Kongreyê Kurdistanî Netewî Kurdistanî yê em ê çend pirsa wisa ji te kin ser rola kenekî em bibêjin ji bo nekevê wê çarçoveya bi taybet kenekî. Lê li ser rewşa siyasî a Ewropayê. Wekî em dizanin ku Kurdistan çi rewşê re derbas bî û îro bê çawa gef û êrîşên dewleta Tirk bi şêwazekî rojane li ser Rojavayê Kurdistanê bi taybet li hemû deverê Kurdistanê berdewam in. Lê. Ser asta Ewropa rewşa Kurdan bo çi pirs tê kirin. Bo çi tenha Kurdan hemû di hundiriyê di bin sîwana kenekê de Kongreyê Kurdistanî de neciviyane. Sedemê wê çi ne? Niha ew destpêkê de ez ê lêborînê xwe ji hevalê xwe yê keneke bixwazim ez destpêkê jî bare got. Mamosta Ahmed Na ji hevala gitavî destpêkê de ji hevala mamosta hevalê Ahmed Qeramos û ji hevala Şala jî hevala teva jî bi rastî. Ez ne yanî hatime bi navê yanî ez ne Lê hatine ta beşdarî ta em ê sûdê jê bigirin. Em ê tevayî Rola kenekê li Ewropayê ta. Ji me re ji me re firset dike em inkî keneke bidin bi temaşevanê we bi we bidin naskirin. Keneke çêbû wek saziyek Kurdistanî. Yani çar beşê Kurdistanê heya li diasporê çi hêza Kurdî, çi quwata Kurdî, çi rewşenbîrê Kurd, çi diasporê jî bi kenekê ve girêdayî. Belê belê ana Hevalê me li Kazaxistanê dîsa hene. Li Rûsya yani Kurdî Kazaxistan. Kurdî Xurasanê tê de hene. Kurdî Anatoliya Navîn tê de hene. Yani li Kurdî diasporê yani Kurdî erê ku bibe bersivek ji yani wek siwanak siwanak netewî ji bo gelê Kurdistan. Ne ji bo yek rêxistin. Ji bo tevayê tevaya Kurdistan. Lê her kurdek, her êşa her kurdekî em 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 di hundir xwe de vedihewînin û em êşa xwe dibînin yani. Nêzîkbûnê me ji bo her kurdekî li ser esasî berjewendî yan jî asta neteweyî ye yani. Ku em niha keneke xwedî roleke ji nav saziyên kurdî xwedî roleke berz e. Yani Asteng pir in, bêguman wek dewleta Tirk di serî de, dewleta Tirk piştre jî Îran heta ciyekî pir û welatê dîtir jî yanî kesî ku ji li vila bizava Kurdî zirar dibînin, bêguman li ber keneke jî li ber hemû hêzên Kurdî astenga çêdikin. Niha keneke karê wê dewleta Tirk bi taybetî em bêjin a ku li dijî hebûna Kurda yani. Wextê me got hebûn hemû tiştê de. Belê. Ez hem bêjin kenekê li Ewropayê bêhtir dikije beşî de kar û xebata wî bizavê bêhtir çalaka bandora. Na li ji bo her çar perçê Kurdistanê. Yani em bêjin wek melef wek dosya wek dosya li ku derê melefekî germ hebe li ku derê dosya germ hebe Em bêjin ana ji bo Rojava karin ew tê baş tê kirin ji bo Bakur ew wisa ji bo dema. Em bêjin ser asta diplomasî. Belê. Pêwendî û têkiliyê kelekê bi. Ana berî çend roja berî demekê. Rayadarê Ewropî re hene mesela. Belê ça ana berî demekê hevalê Ehmedê Qeremos û heyeta keneke li Amerîka bû. Çûn di astê bilind de têkilî çêkirin. Em bêjin li Lozanê me çend civîn çêkirine. Gelekî bî qilçiqek yanî ket çavê dewleta Tirk. Gelek hewldan kirin ku pêk neyê. Dîsa jî pêk hat. Em bêjin girêdayî wê yanî pir girîng ez binav bikim. Berî 46 roj ana 47 roj ana hevalîkî me li Hewlêrê te dîl pîşa ofîsa keneke şehîd xistin de. Yani bêguman bi yekser em dibêjin dewleta Tirk e. Heya niha te dî ji wê çaxê de yanî hevalê Deniz Cewdet. Te dî ew hevalê me keneke bû yek ji desteya a çand û hunerê a rewşenbîrî a wêjeyî bû. Şehîd xistin. Dixwazim yani girêdayî wê bibêjim yani hink astengî çi ne. Dem jî nema. Belê. Yani dixwazim bêjim di şexsiyeta wî de Slavê me ji hemû rihê şehîda re jî hene û yani dewleta Tirk dixwazim astengî li wê derecê jî çêdike yani keneke. Bi rastî mamosta Hêmen em gelekî dem dema bi carekê re. Ez gelekî gelekî bi navê xwe û bi navê bernameya rewş û bîr ez gelek spasiya dikim ku tu di vê xeleka bi taybet ku ji bo te ji xwe hat li derxistin bi spasiya te dikin ku te demekî ji demê xwe zêrîn te dama û di beşdarî vê xelekê bûye. Gelek spas ji bo te helbestvan û nivîskar Hêmen Kurdaxî. Gelek spas bo we, bo Rojava TV û bo Rojava Tevayî. Gelek spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava viya we îmkan dawiya xeleka bernameya xwe a taybet. Bê di xêr û xweşiyê de.